Li navçeya Parqîna Amedê di nav du mehan de heft xort xwe kuştine. Partiya Gel a Komarî CHP li ser vê rewşê parlamenterek hinarte Parqînê. Gulîzar Biçer Karaca roja çarşemê çû serdana heft malbatên ku kurê wan xwe ji ber egerên cuda kuştine. Xanima Gulîzar di vegerê de li Amedê preskonferansek li dar xist û destnîşan kir ku saykolojiya van xortan xerabiye ji ber bêkarî û feqîriyê. Parlamentera CHP behsa çîroka dîndar gurê 26 salî kir ku beriya du hefteyan meytê wî li Cemê Batmanê hate dîtin. Ataması gerçekleşmeyince gittiğinde listeden isminin çıkartıldığını ve bir başkasının o listeye yazıldığını öğreniyor. Di ezmûna zerîwaniyê de bi ser ketiye lê navê wî ji lîstê derxistine. Li pê sedema ji derxistina lîsta kar digere û bavê wî hîn dibe ku ji ber ku fotoğrafek li ser Facebookê parve kiriye tê de xuya dike ku di destê wî de kêreke ye û rengê qewda kerê çima kesk û sor û zer e. Ji ber van rengan heqê wî hatiye xwarin, navê wî ji lîstê derxistine. Dîtiye ku rêveberiya dewletê mirovên nezî xwe dike kar. Bi kêrhatî bîjî ku ne ji wan bî nikarî tiştek bi ser bixî. Ji ber vê neheqiyê derûniya wî xirab bûye. Baweriya wî ji heq, hukuk û edaletê re nemaye û hêviya xwe ji bo jiyanê hinda kiriye, xwe kuştiye. Xanima Gulîzar behsa çîroka xortek din jî kir ku bavê wî xortê emele bûye lê ew xort li dibistanê zîrek û jêhatî bûye lê ji ber feqîriyê fêm kiriye ku nikare perwerdehiya xwe temam bike û di mala xwe de xwe kuştiye. Parlamentera CHP îdia dike ku ji ber ku xort û law êdî bawerî ji edalet, hukuk û heqaniyetê û liyaqetê nayînin û ji paşaroja xwe bêhêvîne, dewriniya wan têk diçe. Wê de zanîn li gorî lêkolînekê ji sedî heftê xortê li Tirkiyeyê dixwazin koçê welatên Adalet ve cuda Kalkınma bikin. Partisi'nin genel başkanı evime ekmek getiremiyorum diye. Bersiva serokê giştî yê Partiya Dad û Pêşvebirinê bînin bîra xwe. Ajotvanek ku gote ji ber aboriya xirab ew nikare nan bibe mala xwe, bersiv çibû. Tijî pir mezin dikî. Lê di eslê xwe de gazîna ajotvan rast û di cî de bû. Krîza aboriyê ku em tê de ne, heman wekî gotina ajotvan e. Xelk ketiye xema zikê xwe, rizqê zarokê xwe. Bifikirin ku di berîka xortên ku xwe kuştiye tenê 5 lira pere hebûye. Ev rastiya Tirkiyeyê ye. Em ne şor dikin ne jî mezin dikin. Welatê ji gazînê xwe mafdarin. Lê yê ku rastiyê nabîne serokê Tirkiyeyê ye. û nabîne ku xortên me ji ber tunebûnê, xizaniyê û bêkariyê bêçareseriyê dest bi canê xwe kirine. Lê û bav ji bo ku di nav şerê rizqê zarokê xwe de ne, pê nahesin ku zarokên wan ji destê wan diçin. Me îro dît ku ev malbat di nav şewata kezeba xwe û feqîriya jiyana xwe de çawa şeperze bûye. Ew hikûmetê ji xwekuştina xortan tewambar dike û dibêje desthilatiya qesra spî di nav dewlemendiya welata digevize û hay ji feqîriya xelkê nîne. Parlamentera CHP çareseriyê di desthilatiya parlamenteriya demokrasiyê de dibîne. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.